بله شبا خوش دما خوش سلام رز و حرمت کام چوانه و باشن بله به 2 ساعت و نیوال هم بروم از دی ساعت من بروه لی ایرو حقیقتا بدرا پر گرمه نظام جمع چواجه گونه جین چوایه نورمال اوش yani havin değil hediye mketin maha mtkabel maha 8 hediye باورزكم gerek merabji veya toralas bakın merhaba ya bizanede. O eğer merhab analiz bakıcı revşa kurda şu her dem roja ba kurda germe o hervani ne khazım işe bu ara çıpar bakım ça agahi yapdım ka sabah çaki bave mec belge abda germe belki az sebek beqadina erişin abederli ser İran'e kuşti o birindar gelek. Hezin İran'e şivinek kuşt o dest dani ser haysit seri pes. Yani dibece heze İran'e van kuşjer yahu az dibecim canla khad bej qadri zana tuçe. Ya gerek abana rojlata nabin ev hinek havale wan hinek duar dorawan jibe rojlata nabin tukhme wan gerek tune ev zarar edin muruvatiye zarar edin insaniyetiye zarar ya zarar şivan kuştunu u destanini ser haysit pezibi ama var parmakın İran'e binere dest bir teröristiye kir. Onu binen İran'e listeye tole veşand u Almanya ketiye alarme. Çiye yani suikast dest pevke suikast. Onu binen kiye iki tunay. O vakide çaye Rojava bi Türkiye nivîsandiye ama Rojava hêdî dest bi Rojava dikin û wan dixwazin bikin Arab. Ev jî bi rastî gerek pirsgirêkê ku mere bi ser bisekine. Ev mesela gerek mere bi ser guhê xwe re nabêje. Yani ne mesela hema ji rêzê rastî ji wan ye. A herî balkês ez werbêjim binêre. لعرضه على تركيا فيديو ما ومنحوجه فيديو من نديد نحوجه جاز بوشينم وعلى باكستاني هي العرضه على تركي وباكستاني جهيلا كالكو جهيلا هندية دبجة هندستاني جهيلا واند بيرلي دكني وبشكاله لآلا وان دخل كهلاز بخون دستين بدأي لهندستاني وقال له هندستاني لهمبر آلا تركا وآلا باكستانيا قال لك بهيرس كابتن وبلاوي خواه آلا تركو باكستانيا لعرضي راس كرن وبلاوي خواه ليخستن و her wiha asker û polîsê Hindistanê jî di ser remeşiyan çûn û hatin. Bi serîkê jî hinka jî gelek bêaxlaqî kir tû kirine û her wiha gelek bêrêstî li hember ala Tirka û Pakistaniyê kirin. Kesek jî nizanîbû hîn jî baş fam nakiribûn ku bazar çi ye ku çima ala Pakistanê û ala Türkiye wanî bin pê dikin û her wiha bi pêlavê xwe lê dixin û leşkerê wan li ser dimeşin. Hîna jî nehatî diyar kirin fakat kabê sebep yani ev weşana weşan wî diyar nekirî belkî diyarî tê diyar kirin ji wana çi ye ev jî tiştekî nû Pakistan û Türkiye ala wan ji hêla Hindistanê wanî bibe hûn dizanin
pişti Çin'e nüfusa heri karabalık, heri pir Hindistan. Yani merak bence Hindistan o Çin nevi cihanı. Yani siberve ki tü bersivcihin nahatını dar. Kavaki de am varım bir binerin bele binerin brano. Bırak kesik de ser goya xwar nabêje. Bê çi wî lo qedî zana. Ne biçi wî. Wî çendê wî alî ewan teroristê hete şê ewan terorista êriş birin ser gelek gund û qezayek Rojava û li wir ala teroristê Colanî bilind kirin. Heger ew ala wedek hat bilind kirin gi bersivik tûj bihata îro ev tişta nedkirin. Bi kê dikin li kê pişta xwe didin kê pişta wan digire Tirkî bêguman. Lê gerek em dibêjin pêvazokeyî ne gerek Tirkî deştê xwe alîkariya xwe ji Colanî bikişîne. Gerek ev jî nava wê bazarê de. Bê çawa Tirkî nexwest xweserîk azad û federalîzm li Rojava çêbibe hemû qeweta xwe qisûr gerek Kurdê Bakur jî wê qewetê dixin û wan dibêjin. Ew xetamey sor e. û gerek ew Kurdê li Rojava û li hemû cîhanê jî em alîkariyê bidin vê xweseriyê vê rêveberiya Rojava û ev wan bê axlaqna heqîqeten gere me diranê xwe re wan bidin. Wanî nameşi û wanî naçî serî jî. Ev tişkî bê axlaqî û zordarî û pîkolî. Wekî de İranê me got û Almanya ketî alarmê ka ez warê par bikim bê çi dixwazin ev İranî. Trump heye, Netanyahu heye, ez we bêjim Serokwezîrê Derveyê İsraîl heye gelek hene. Ez warê bixwînim. İranê lîsteya doleya weşand Almanya ketî alarmê. Ev lîsteya weşandî. Çapemeniya İranê lîsteyek bi ser navê dolar gelê İranê. İran Halkın İntikamı bi ser navê dolar gelê İranê weşand. Ev lîsteya Almanya xist nava alarmê. Hikûmeta Berlînê hişyarî ku rejîma İranê ji bo siyasetmedar û saziyên Ewropayî metersiyek ciddî pêk tîne û dubare dike. Ya ev Ewropî hene ya ev Ewropayî çi qas bê axlaqin ya. Çi qas tirsonekin, çi qas pîsîn İran li ku ye, Ewropa li ku ye. Ana Amerika ben bombe Amerika'da ilim şkola çıkabı dinale evvela vedre tirsina vedre namusiyat kin heger hund xwazin İran'ı teker alikari bedin Amerika unutma abi NATO jidane yani biseriki ev Trump hakliye az nuçek diket iro aşansa az var bizim dama ev belovoka kul NATO civiya û piştî civîna NATO belavok gerek bê belakirine ew belavok tiştek tê tune û negot sala ku were ka Kurd sala ku were ev NATO li kûdrê civîna xwe pêk bînin ew niha diyar kirin tê wê çi mane hatta ê şîrovan şîrove dike dibêjin NATO sala gibi nayê civandin û belkî NATO jî bela bibe. Ji ber Amerika rast veçin NATO endamê NATO'yê ne belê ez û İranê li hev dixin em şer dikin ne gerek to alî ana yek li Tirkiyê hemû wê NATO pêr alîkariya Tirkî bike ew wane git texmîn dikin çi ji wan dibêjin Zekî tu zanî çi ji wan dibê te diyeke
یکی کردا ناوی آلان هبو دکتو تلویزیون روزاو او جر چید بیجن به زمان که کولوژیک نظام اونکولوژیک چیه یکی ژاپن در کتیه دبیجو و روسیا و ترکیه هفته شرکی گراند نوانچه و روسیا ترکیه پرچه بکن نه ویدایی میگن نه جمعه ویدایی هایی کامسه مرکز ببینیم شیم بس اگر من دید از زیوار پارم Hürmüz ihalesi Malumunuz Haluk'la Türkiye var. malum Rusya ve Türkiye savaşacak. bütün dünya bu adamın yaptığı tahminleri konuşuyor ve tahminlerinde hep doğru çıktı. Bak şimdi bir tahminde daha bulunuyor. Umarım doğru çıkmaz. Türkiye ilginçtir. Hem Pax Judaica hem de 3. Roma Türkiye'nin parçalanmasını öngörüyor. Yani 3. Roma kehanetinde biliyorsun bu Ortodoks geleneğinin çok önemli bir parçası. Moskova, Yunanlıları Bizans'a yani günümüz İstanbul'una geri getirdiğinde 3. Roma oluyor. Tamam mı? Yani temelde fikir şu ki bir noktada Rusya ve Türkiye savaşacak. Ve birbirleriyle evet tamam ve gerekçe şu ki Türkiye Ukrayna'da NATO'ya katılacak ve bunu şöyle yapacaklar. Boğazı kapatarak değil mi? Yani temelde Rusya'yı Karadeniz'e hapsetmek için bir abluka uygulamak ve sonra Rusya Türkiye'ye saldırarak ve Türkiye'yi yok ederek karşılık verecek. Ardından Yunanlıların Bizans'a, Konstantinopolis'e geri dönmesine izin verecek. Konstantinopolis yani günümüz İstanbul'u ve bir kez Rusya bunu yaptığında o zaman Ortodoks dünyasının lideri olacak. Bu Yunan ve Rus Ortodokslarını uzlaştırabilir ve bu da Ortodokslarla Katolikler arasında bir uzlaşmaya yol açacak, tamam mı? Yani kehanetin söylediği şey bu. Yani eninde sonunda Rusya ve Türkiye savaşacak, tamam mı? Şimdi ve biliyoruz ki daha büyük İsrail için İsrail de Türkiye'de bir savaş istiyor. Doğru. Yani mümkün görünüyor. Sanki İsrail ile Rusya arasında gizli bir anlaşma varmış gibi. Rusya kuzeyden, İsrail ise güneyden saldırıyor ve Türkiye'yi bölüyorlar. Gerçekten de ilginç. Ama Rusya ve Türkiye savaşacak. Bütün dünya bu adamın yaptığı tahminleri Ve bu adam çok ünlüdür. Yani var diyeceğim ev zilamazi pırtı naskirin o her vaha ev deprem artheş meltez hamu via dibeşe. Yeki Çin Japon zaşkuyi rastiyet dilhoş bu mesela bejim az rast var bejim le az matrsyam avan Kürden nazan dise her enç bu keçke cirana bemre şu bona Türkiye şu bona Arap bemre az hakikaten tümüjiz bejim matrsyam ev inşallah nayin ve listoki neyse rojnama hem şehri ya İran'ı de grafike de nave gelek liderin velatin Rojava ve Şant. De nav van de Serok Veziri Almanya Friedrich Merz. Serok Veziri İsrail'i Benjamin Netanyahu. Serok Amerika Trump. Serok Veziri İtalya Giorgia Meloni jine. Serok Komare Fransa Macron. O Serok Veziri Britanya Keir Starmer jihane. Vana emre kuştunavan İran'e dayı. Have İran bıkı ne ki? Ve havlu bıkı İran derya eğer on diro ki baş lekoli ne bıkın gelek jara kiri. Mesela taybetici Sazi Partiye kurda kiri. Luyana Kasımlo le Paris'e nizam ki gelek suikast be insanlar kiri ve bıkıcı. İşte sebebi bıkı. Yani ne var? Devletteki hundvecin melulu mazlumu na. Brasijina.
Kamil. Le ser grafike sernivisa listaya kesan ku dve li benda tola gelle İran'e biminin hatiye nisandı. Li benda tola gelle İran'e biminin. Yani İran halkının intikamını bekleyiniz. Ev. Endamê sedû yê Roderick Kiyîsvetir got rejîma İranê demekê li Rojava û li Almanya planê êrişa terorê dike. Lê gora wî rejîm rêya îdeolojiya radîkalê terora dixwaze hem navxweyî hem jî derbê aramiyê ava bike. Endamê Partiya Keska SPD jî hişyarî da û got zêdeyî dubare dikin ev dibêjin weşandina lîsteyekê wîsan bê destûr an jî bê piştgiriya rejîma İranê qet nabe. Ev İran biryar dayê û dibe tiştê wa jî pêk bînî gerek Avrupa tedbîra xwe bistîne. Deyab. Dilerizin ha? Bine dilerizin. Umarım Arteşa Amerika geçti û tesisên çeksaskirina noqeyê wan kirin armanc. Yani ew kimyasal, roket û nizam ew sîha, îha ew deran merkeza kiriye hedef. Arteşa Amerika ragihand ku van tesisên çeksazîkirina naqwan û geçtiyan yani gemi geçtiyan li İranê kirine armanc. Arteşê diya kir ku di van êrîşandê cara yek em e ne ku drone deryayî bi kar anîne. Ne drone û ne deryayî yani deniz bi kar anîne. Fermandariyê navendiya ya Amerika CENTCOM daxuyanî da ku li ser platforma xwe X'ê weşand. Got hêzê we rojê yekşemê bi çend drona êrişî deryaya êrişî tesîsê çeksazkirina naqawa bike. Yani wek îro. Li keleka wê jî sê geçtiyên rûberiyên bê mirov yên curacur li bergaha deryayê êriş hatî kirin. Ew jî CENTCOM daxuyanî daye û her wiha gelek gemiyê wan û saziyê wan rixûnandine. Ev jî divirdi. Kaja ev çi hêzên İranê şivanik kalkî ez bînim ser ekranê we ji bo hûn bibînin. Hêzê İranê şivanik kuşt û dest danî ser 800 pezêwî. Ew dibêjin 800 serî pez yani baş haywan were. Dibêje 800 baş haywan. Dermê şivan ku li ser sînorê navçeya sidîkanê ji aliyê pastaran yani ew dibêje ya dewrî muhafazat dewrî reh namussuz terörîst wan dibêje ya pastaran İranê vê hatibû kuştin hat bergirtin. Bi rêveberiya îdareya serbixwe ya Soran Haltxurk Şeyh Necip diyar kir ku pastara İranê dest danî ser bêtirî 800 serî pezan û wî şivanî hew dayê ji bo vegerandina heywana didomîne. Dermê şivan hat bergirtin. Halgurt Şeyh Necip got
termi şivan kulle ser sinore sedihkane ji aliye pastaran İran'e hatı kuştun. İro behevdanike wezareta kare nafwe daira pevandina derya ya harama Kurdistan'e o konsolosxana İran'e hat bergirtin. Yani hat istendin. O karu bari yasayı hat tamam kirin. Pastaran destani ser hayset pes. Necib ser revşa pez u şivan agahidan pastaran İran'e dani zedettir set hayset seri pez o her var şivancı kuştun ev zulmacı naya kabul kirin. Var de ica warın biremin de ica warın lehember ve zulmü lehember ban kiryara lehember ban tişte be ahlaki ka ica vere ve çevik dama ki merev de beje bavar ki tu çara merev na yani cehela aşitiye insaniyetiye meruvati tu çara tu reşter namine حتمو او دزگهی بقریج و او دیکتاتوری و او باربارتی و او کجرتی همو یا پیکتینه همو یا پیکتینه تو دری کش کردان ناین ایوه کرد چر بکن کرد کاوه چر بکن مرم برا هنگ رابن akıl ki peşkeşi kurdar bکن ha bakır beriye gezvarım ver müçerheb godari kere. De bezit çerçeve tuttuğunu. Sıbdısı ve aşkara ver. O evde bezici ne valla parezinci, ne kurdinci, ne tüştükinci. Ve çağır. Ka İran'e tüm hafta. Kura başvuru Kürdistan'ı şansı bu var bejim. Yani benim sizçel sali ama şansı bu. Legor şansı ki gelen bedel hatından. Enfal bir sene xwa di cihanı katliama her yemezim bu. Pişti ve Halepçe. Yani haşt de Halepçe'de 5,000 hayat 8,000 insan hatın katil kirin. De Rojava'da 14,000 insan hatın şehit kirin. Diseci ve dünya bir namus değil ve dünya bir ahlak değil. Yani ya dünya kurda ciddi nagren yani rastici hasabı kurda nayınkır. Yani khofuk kurda dire dünyayı tüne. Yani amwani bike biner Almanya menmeya leriz ya deste İran'ı. Gotti ve tonelala gele wan çevebe. Yani suikast abi bikin. Biner cinahat ketine tekiliye. Ma kurda wani ne? He? Gerek beşin cinahat Avrupacı beşin. O düzmine kurdacı bir zanı. Lozan'a da emin çevirir. Gerek herkes hasabı yapabilir ki. Gerek bu yüzden Kürt Çin nabiyle dikin ne bikin. Çin nabi hunle bikin. Gerek Kürt kabul nekin. Çiz desteği kurdacı be gerek taksirci nekin. Eğer caridin Lozan'a da emin bikar binin. Eğer caridin Kurda tuna hasab bikin. Eğer caridin Kurda bin pek bikin. Çiz destek Kurda hatı bir gerek bikin. Tişki diket ajansa ise beriya gezvarım. Trump ji Erdoğan xwestiye leşkerê xwe di Reşayê jî di pêk bîne ji bo Hürmüzê û her wa ew mayîneke di Hürmüzê de ne mayîn. Ew Erdoğan gotiye em ê paqij bikin. Tê çi manê? Tê mana ke wê NATO li Îranê gerek İran jî ew manê. Lê em hîna jî mesela me Türka. Eğer siber Rus le Türka xonzanın ve Kürt kaybı sekinin. Ne yapacağım? Ahmakiyet doyu ve disel. Tenişta xubuzun tenişta ümmet kardeşim.
Dise ve bexapadın beraberlik, birlik, beraberlik. Dise ve debi hakların kardeşliği. Bu topraklar eme hamiye. Hinki Rusi, Gavri, gayrimüslim bedvan darakeve. Bizans, uzamçın. Ve dise var ahmakı kurda. Ezval bejim ahmak. Ve dise piye Türkan'ın şarkı. Pişti arami çe bu. Pişti şarkhalas bu. Ve Türk dise juanı be aha ujur. Aynen abi. Eğer şeref ve hasette wana be hoş nahade. Jinahad gerek او خورته kurda قطعی صورت نرن عسکری ترکا قطعی صورت برا رد عسکری رد و براج نهاده سازی و روشنبیر زانیاری کردا بیشنج کرداره شرق چیبه نوا اسرائیل ترکاده نوا روسو ترکاده نوا یونانو ترکاده Türk gerek dönem salede devan 10 sale peş ameli gerek de nava şarkı o mecburi tekebeji Zberge çip uyed xwazı. Jinad zare xorbejin, zibray xorbejin, zikurde xorbejin, bire layemin. Tişkivani çebu, alaka mejetune. Bırak kesip ve edebiyata valaji perçene ki ya bir acil bir dijin. Akhameyi, na akhameyi. Akhameyi hava meyip karbanya. Akhameyi hava emil ser akhakhom hüküm buna. Akhameyi Türk'a buzorcu meslendi. Küçük gevezet yadık. Baban tiştaji bırak kesik ne kapadı. Anacı bece. Aban kesik cana derin Türkiye. Derin Türkiye. Ya hava Türkiye tişki paş ya. Ya hava ve nizam av 4 mevsim. Tüçüyü Ahmet'e. Ahmet'e Türkiye. 5. Yazı doğu. Ahmet doğuş bana Türkler doğuyor. Mazbota doğuyor. Belki 15 gün kadar sana bana tüse biçuşkin gerek verip ne helemezim bebe. Çedi mi bir abi? O da Kürdistan'ı. Ha bir zor kettine ya. Yani tüse bir zor. Ama İsrailci ketti Suriye. Amerika Cunal beze herim. Aynı vanid beze Trump. Ama herin hürmüze sebuk. Resmen yani ne dizid beze. Eşkeret beze. Destini ser hürmüze. Na hürmüz Amerika Amerikanı. Na bedest. Aynı Türk'e zuvanin bekliyor. Türk'e valla demez. Zoruz mesledim. Ne işi haneka. Hungir tizanın. Madama zoruz meslen diye. Eğer fırsat tecikâ desteme ev Rusya şerrek kirin. Şuha gerek tücü li paş de le bizifre. Ev Rusya ket şer gerek tücü paş de le bizifre. Normal de xozaya insaniyet dedi. De xozaya kurda da ev heye. Ne kurda tane? Hamut yani. Eğer tücmine de ket tengasiye de çimki tecik p'ini kelekhe. Biraz serdem vkede. Le kurd ne vali? Hin ev ahmakı do hani damede. Dibezi ya. Tüçü bezi. Ahmakı doye. Zulümünü bekini bağlı mı ya? Çima direyoye bu Türk apşoktu. He? Çima dire. Biner. Ev gotunik heye estimid bezim. Hevalin kefane. Tüçavayı. Çok şükür ez başım. Elhamdülillah ez başım. Tüçüye. Çok şükür ez Müslüman. Hayda. Ne rastı? Tu ne Müslümanı? Bavariyata Müslüman, dübet Müslüman be. Da Bavariya hopyani be dom belgeselek mütemaşakir. Jine got az Moldova. Got çava goz bu Müslüman. Eyvallah. Saddak skala goz bu Müslüman. Goz hali Türkiye diyeceğim. Go çatı bu Müslüman. Go ezatım malbatamı Türkiye bu İstanbul bu. Go ezatım meyvane var. Cemal batah var. Go mugo hoş meze biminim. Ben hoş meze sevegem Rusya. Go al Rusya ji divar hani ya divar boyadık. Mala. Çiğcer bezin sıvacı. O go ezatım yeki Urfa.
زخوا براق أو تماشا باي أورفا القسلام لنن الروحاي كرو تشي دبي روحاي مثلا دين ها بينجل باتمان نقشي وان بيقومان belki نخش جوداكي اما برا کس زورا کسی نره جسدی پنجی شش مرا کار بیجه افغان اورفا روحا گردی و دین نانتونه بخوش نازد دمره تو به کردیاتا İslamiyat'ta dibe İslam elhamdülillah babam ulan neyse ya ama halteken bir müzare go çava go meremize go azavcim biyeki urfalı go zimir go din vani go qala din zimir go azabı Müslüman peki merabbe pırsı tamam babam eyvallah tu bu Müslüman acaba Khoda tukun Müslüman ne Khoda bir tane Müslüman hastık ne Khoda bir tane Müslüman ayı ne مرف کارور بفکره زغینی مسلمان ازی کسی خوناوین بخته خودی وقت مرف دبیزی قینه خودی غیری مسلمان تو نه خدای علویات تو نه خدای ازیدیات تو نه خدای غیری مسلم باپتیسات تو نه خدای کریستیات تو نه بتنی خدای مسلمان های لی از بنابه وی خدای مزن کن کاندا خدای ج علویه ج ازیدیه ج خریستیانه ج باپتیسا ج غیری مسلمان حزد که او قادم خدای وانی نه مسلمان های زخواه هگر بشری که هری بقریش هری دز و وز بشری که هگر خودش وان حزنا که اوجی مسلمان یعنی شبروه که مرد ترسه کدیس تشتک چه بفه و اوان کرده بهش راهلن چکه هلا هرم بمرج بو کتکه جیرانا وش اگه ندبن شهید و ندبن غازی دبیزی باق یولنا gider نیازی gerek bana dizmine haznak ajwal beş. Eğer tu Kürt bir dizmine haznak. Ama rast rast bejim ya. Bana gotine vani ne ki. Eğer tu Kürt bir tiştika haznak. Eğer tu Kürt bir tiş Arap ve Farsa haznak. Ek dizmine tane beguma. Lider ki Hizbullah derken do dibeze kıraat gerek durumlardan avin dinamini. Tsere o bir çıkıyor. Ha? Ecavaren ki bizi serok dindar Hizbullah etmiş. O emecik buna Müslüman diyedik. Her gredayı wan ev guda par. Ya binere ziddi tuşta ev tekrar geçin. Çiğ एक में कुछ की नहीं पावे में एक हयाना हम कुश्तने हम kolonist करने हम बिन amborgoyavan dene kine Türk ne bişere baqadi me tüm melezi Türk haznak baqadi kurda kez Türk haznak am acayip evindari var وكذا المسلمان لازم قتل كرنه دولة المسلمان بقاندي ما اجي جريداي Müslüman ol, dine var, camiye var, mizgefte var tünen. Katice de çeperge. Yeki vak Rabbani ki vak mişi damaz bezim, yaz mırd bezim münafı, yaz mırd bezim terk-i sala, yaz mırd bezim ateist. Ez ne ateistim, ez deistim ve az var bezim. Ez Xodaya minayi, ez Xodaya nastıkım. Vak her zindi, vak her cani, lez از وقتی کسانی یا یکی گزمی جوداتیر به تمام از بین رمیکی که زلامک لحوا دفره باسکی ویانه مرف کاریجه خوفا بگره مرف کاروی وقت پیروز قبول بکره چونکه دفره از دکان دفره یکی اشتاد سرتر ربط دفره ته تکارت وی وقت پیروز قبول بکره لیکی وقت مثل مشیر وقت من ناندخل وقت من داخفه وقت من تزوجه وقت من زاروك تشكرنا وقت من حمو وقت من يا أزي وكفن النعي مش أما جرب بمقولوا
kolevi. Tamam. Ha az bu kule köle Erdoğan ha az bu evi. Ne farkı? Le tu ne karbeze be khode nam. Au qavat ke. Ve qavata binere medogot az var bin do mugot. 2003 و دو 2032'de لسر هيبه جسليكون اوتيل شركة امريكا وجنهاد جي مشتري في هنا مش بيراكب مهاوي والشباوي بو $1,000,000 ايجار الويل الراكب ده يابو ده اجا ورقه و ده اجا ورش كردار بيها بيش وجبونا كرداجي برينا 20 سال تاني قريب وطاعت سر هايبه روكي يكيش مرغوت از قهوهاناك ام انجي درنكك هنرمند abi جير قوتن müzisyenler derneği am vedrene az beriya gezbem İsviçre yeki got qala haybe kru qala dedi Amerika'da ser hebe nizamçı چند همه اختیار مختار هم بود راست ما گوپال خود گوم چوا هی با پیروز و کیگار هر سر هی و نزدیکی هی بیو و دا وازارو که وان نرمه منافع داخل سریف جامعه واش کنم یعنی هی بوا حتی نه لکردستان به هی سون دخل بوه هی بوه روزا مالا خوده درد که روز درد که بیا طاف بالطاف يسون دخل بهاي يسون دخل هيلاجي زبرق لو جو امريكا درس سر هاي توالت اخذك يا ابو ابك تقو يا هو زبر ويك جرك ام وقت نتواكل ام تشتا باش اناليز بكن باش شو بكن باش ببين اما نبي زمباري ازنجن جا منها صعبه جامع جسدي ست ونمجا سبي جسدي ست بكرة ويدو حق قزاجي بكرة ويدو حق شخوط ونزان نمجا سبي دو ركعتن دو داجي زيادة دكن ويجا ويدي عم دو داجي زيادة جي بكرة ويدو دو يدي قزا بكرة دهني ويهنه باقي بيع حمدي وين نمجا ويلي درباس بي تين نمجا نيرو چار ركعتن ويچارجي قزا بكنا تيا عصر عصر جي بكرا تيا قشا يعني اوجي بكرا نيوه سويجي هاگر خواهينا حتى ودي سيرا مشخور نمي بكرا دي هم بوتاني كاي بوتا يادي جبرگه ور هيم بو ور زاني بو واني هاتو يمكن او دروماني بو لكيجان كردستاني دارك هون هرم كيجان دار كيبين زولك بيبكن زولك زولك هر دار زولك چیه؟ پیروز دار کا مراد آئے تو درن او حرامات درس میں ہما کش بابا نے منظور بابا یو بزرچک بابا یو زهرا آنا یو الف آنا یو ابو نابان علوی ملوی نابان مسلمان ہما کش زیارت تو کش ام نکے ام کے ماسی کے ام اقلاش کیر خدمت edek خدمتش کرد حتی توی خدمتش لی زارکه کرداش نازامرن جنازه و کوبان edit نه هم نازامرن هم سرمامرن حياة هر نابان خربكه حياة بيج زهراء أنا حياة بيج منظور بابا حياة مزاري چه بابا لوازارو كام نيرن اب نظامتيه اب حقيقة نظامتيه یکی یک مبالغ بیجی یا از دین بدینم یا از زمان درجم یا از راستیه بیجم تورنه الifana bir havale mini yani askarım بیجم her hafta mevdud binin em cirani abi ver az can nazif بیجم az kaldıkım dibe ya vallahi kadir sen haklısın rast بیجم ama
Kurot bir wadek havini amma raştı. Derin wan berxa, wan berana, wan miya, wan peza dibser ew çika alifana icaz ve hinki me uyanıkın xale min ve uyanıkın xale min. Dibe ya bu kurban kurban et çoktur. Et artık kesmeyin. O etin parasını işte cebimize koy. Deyce hani kene kus miride elif anını tulcamar ma gotulaj ki ve 10 sala biter napayım. Ve biter işte bğaydı. De çava elif ana vanim. Elif ana ki bu babemin lever dostu havalimiz yani. Elif ana yek amma bu botan tüpser çaveratı kekedeler. Elif ana yek amma bu yani kuy bu. Zarara vel kesine bu tu ne goti az şeyhim az pirim. Rabbani tüstü ne gol? Halki ama vani pekri. Ne zanti? Havali kimil birey. Nahal bire ne zanım. Navi vezne beşim. Go azu khaliqa am çungundaki. Go bre de kereme mirker. Son xwar go kereme mir. Go maji ker bo kayma bi ta'lik çekru ma xistwet ma go bra gani mani nebta di u ma çenke bra betin ser. Son xwar go pişti salki am çuwi gundi dise go azu khaliqa buna çuwi gundi go gundi azber goti lvedre mahtara keye. Mahtara yani ocak keye. Go am çur go am birin vur. Go minus khaliqa go yawma nel bedri mesela ko ani çe bukuru. İza go mahtara mazkirno dora ve kırını divaru idu go bu ocak bu ocak. Go me got am bejin ya kerbu makku kereme bu eme bu mir go kesne maj me bavar go ma go mecbu am derje bert. Go ma derje berta. Normal go ge bu go taji kesi bavar netkir. Tibine çok az var. Bir desteği var kerevan var mri cahamiye dibin abede İslam edin. Dönü karşı kerer beze mri ya ker namre ker de cahame. Yani Kur'an kuani şey kerete çavabı kerete cahame. İşte belki insana cudadık. Goten nikkari bu ifade bikrete bu da kardeşim el kerae bu yeki zayıf bu bred betli mer مجي هم خصبة جاي صون خاريا ملاو صون خارا حتى جو خالي مجي هند جي جو بيشتي سال كي جام شون ويقول دي جو شون مربي مهبون جو مربي ما قلت كاميرا نسر زيارة كنزام شو جو ما تنسر جو منري جيك كريم اللي مربو أو دار لكن وقت مختراك وبي هنا أجبر أجبر بيشم أنا أم بيشش براين نهار mal batamın gelen. Az yine demal hember vanda ahırdım. Az okup servis dinin narım. Jiber bir faham nakin. Az çiş boğan teken buar teken münakaşı. Faham nakin. Bu Kur'an'a atı camiyedi. Bu Kur'an'a atı camiyedi sundu. Tu Kur'an'a de basla yani ila Kur'an'a camiyedi. Eğer biz hani bak Kur'an kendi hattı nivisandın pesun cinet var. En nerede bavariyim? Xwedekirî bawerî hene. Bawer bike ez nerede jî dînê İslamê me. Ez nerede jî Alewîtiyê me. Ez nerede jî Ezîdîtiyê me. Na, ez nerede jî baweriya me. Lê tu wê baweriya ji xwe neke nebe mirîdê wê baweriyê. Çünkü bawerî bê bawerî tu nikar bişî. Bawerî vîna te ye. Yani bawerî îrada te ye. Lê ême em pir mezin dikin. Em pir mezin dikin. Hemû belkî botan jî dizane. Rezê me hene rez na hene tune em nizan ezarok bû. Ew rezna tirî digirtin. Ew tiriya me xistin kunca û dikir dims. Ew kupêkî me qala wan dikir ji were me dims dixist wî wan kup mezin bû. û ser wan jî çapûtik datanîn û dora wî çapûtî jî ne ji heriyê
ji kîl dikirin wek çemento lê dixistin sağlam bû. Rokê hema diya min hat. Bavê min kir Mihemed hepûk elimi dimsa me tê dizê. Tê dizê nedir botan? Tê dizê Türkçesi nedir? Çoğalıyor mu? Dimsa me tê dizê. Halbuki dims şeş me heşt me kabê çi ye divî kupîdma ye û dev jî girêda ye û dims keliyayê tiş bûye keliyaya îde ji kiçîka teqiya ye ew qapaxa ser wê çiriya ye û dims îde fûriyayê bela bû. Bavê min duê derecê dizanî got çi bavê min jê got çi. Got tabii öte bize ya. Dizanî ev xanî çi tê bû gona. Kalkê min yani bavê min. Kalkê min kalkê min bi yekî bi pîrabokek rehmanî li zewcî bû. Pîrabok yani dibêjî ya cîn. Tabii ev xaniya a pîraboka rehmanî ye. Pîrabok jî cuda kiribû. Yek rehmanî bû yek şeytanî bû. Eger a şeytanî bi te bi zewciya mala te xerab tu dîn dibû. A rehmanî bi te bi zewciya tu zengîn dewlemend bû. Hînê jî binê hînê ji herî Kurdistanê hînê jî ev qutmilkê bi qirrê hînê jî yani. Hînê jî xelk ji wan bawer dikin. Halbuki ew dibisa tiş bû hewa nestendiya teqiya. Ji ber wê yekê em hînê ser vî axlaqî ne. Tu cara têbêjî qedî zana bêbawerî ev ê bêbawerî nabe. Hokus hunermend û lîstekvan û tiyatrocî yani mere ji du heva hez kir jekê hez kir. Ew tu nikarî bê hezkirin bimîne. Çima li hêla li gora hîsê te de distîne. Hezara hunermend yani mere tu jekî hez dikir, ji du hez kir. Çima ew ya li gora her tişwanî. Lê bira herîk bêjin qedî zana çi mesela me bi vî îşî re belê herî bûye astan ji bona hebûn û komar û dewlet û nastama me baweriya we hebe. Baweriya we hebe evan tiştekê wanî ne. Evan tiştekê wanî ne. Te newerî bi tiştî bû digo kur hiç bûye devê te xwar bibe. Hiç bûye devê te xwar bibe. Me newerî bû qal te newerî bû qal bike. O heya wanî em ketin xewê em xistin xewê bi esker em ditirsandin digo esker gelecek esker bi esker em ditirsandin hem digo hem em ditirsandin hem jî digo pêxember ocağî. Kesik tune û da yaw ma pêxember ocağî bi çima em jê ditirsin eger mala pêxember. Gelek derdê me heye ji ber wê yekê jî em bi ser nakevin, ji ber wê yekê jî em wanî perîşanin, em wanî bindestin, bi rastî jî gelek taybetmendiya vî dînî bi ser me heye. Em nabêjin bira baka baweriya me hebe. Em li dijî wî jî dernakevin. Em nabêjin ev dînê ev baweriya ne baş e, ev baweriya pîs e, em jî nabêjin û em bi pê wê jî narin. Çi dîn dibe bira bibe? Her ji gelek ezîdî bipirsin, az ezîdî ma. Tamam babam ser çava tu ezîdî çi bûye? Koka me ezîdî. Koka dünyaya ezîdî. Koka insan 5 milyar sal, berî 5 milyar sal dema wê çaxê zindî hat dîtin, yani canlı göründü. Wê çaxê herkes ser küfrê bû. Ev ayet dibêje ne ez dibêjim. Herkes dînîn tune bû. Vahşet hebû, vahşet. Hovîtî hebû. Îro ne wanî az ezîdî me. Tamam ez xwe bala çavê te. Bêçav zazat bêjin em zazan em ne Kurdin ew ji wir dibêjin. Kurot tu Kurdî daxil bike kêm ezîdî xwe bala çavê te. Qebûl nake. Müslüman, Kurdê Müslüman. Cennet divê tişkî nabêj.
Ev jî dayê pê êje kê bî Kurdê Müslüman bid pê Müslümana. Kurdê Êzîdî bid pê Êzîdiyatiyê. Kurdê Alevî bid pê Alevîtiyê. Kî evî welatî mer çêke bavê me? Wê kî Kurdistanê çêke? Wê kî mer komarê çêke? Wê kî me xelas bike? Ev ne kiş şaştiyê me? Demek ez wanî daxil bibînim dibêje Qedrî Zana li dijî dîn ez ne barê min jî bi şeref cennetê bînim vir û gundekî mêrdin jî bînim vir. Ji min be tu kûdê te kê janî pejirîne? Ez ê gundê mêrdînê pejirînim. Ji ber wê mayende be cennete nizanim. Heger ew cennetik heba ama jor vê bêjin. Binêr Amerika derê ser heybê. Çiqa gezegena uzay derê her derê ne? Yani dünya teknoloji ne Amerika tenê? Teknoloji. Ew kesek ajiyan dibin dimirin wê buwarê bê çi hewê wan heta ceribandin. Ew kesê mirin mikrofon xistin mezelê wan û ceribandin bi deha bi seda ceribandin tune encam negirtin derew ew astî mescid kevin min wê axê çawa ew astî mescid derin eger rihek hebe ew riha jî tişkî tune ye. Fakat tişkî pir xweş çêkirin metodek pir xweş ez wan tebrîk dikim ev çi Hristiyan bin İncilî cem İncîla Kurdî cem ez dixwînim çi İncîl bi çi Qur'an bin metodek xweş çêkirin. Mesela gelê Avrupa pir zanane ahmeqin. Rojak İsa tê şevk İsa'yê demek ji azmana firyayê azmana gîja ew ê rojak tê herkes camê xwe taqê xwe deriyê xwe vekirî derin dibe İsa belkî İsa bê mala me. Çend sed salin İsa miriye û İsa dibe ew dibêje nemirî dibe reviyayê firyayê çûye azman ew ji baweriya wan e. Ama tiştek heye ew ufo mufo dibên ya ew ufo heye rast e. Fakat mesela İsa û firya û rokê Nebî Musa û cemaata xwe dimeşin. Diber goristan kir dimeşin. Hevalê jê pirsin dibe ya ruhya çawa. Şixwe dibe êgê bi Xwedê re diaxivî Nebî Musa. Muhammed pêr neaxifiye. Yani gora Qur'anê. Muhammed pêr neaxifiye. Ek tenê diaxifiye Nebî Musa'yê. Wer dibêjin yani. Cemaata Nebî Musa re dibe dinêrê yekî mirîye li ser kevirê li ser qûça ber wî serê wî 100 sal berê mirîye nivî sal bir. Ez dê jî bawer ez vê meselê jî bawer nakim. Ev qutmirk e. Ji ber wê çavê jixwe hovîtî hebû qûç û nivîsandin û kêbîra tarîx û dîroka dibir û ez bawer nakim. Ez berî 2000 sal qal dikim. Dibe 100 sal berê mirîye Nebî Musa dua dike ba Xwedê dike dibe ya Rebî ez dixwazim bi vî mirîyê re biaxivim. Tamam. Dua dikim tip vedibe li gora ayet ez werdibêjim ha. Dema radibe dibe kerem bike ya ruhya çavêm. Ev bi Kurdî jî dibêjin. Yani ev mesela ne Tirkî Kurdî nerengî Kurd neçan mezanin ama ev dîna xizna ba Kurda. Ma din çima neçû Qerendenîzê, çima neçû İzmirê, çima neçû İstanbulê ama hat Amedê û Batmanê û Bîngölê. Ji ber nerengî hinkî feqîr meqîr aqil maqilê wan naşixule. Gokan bi vî dînî navaxin di qebra hefset bavê wanin nasnama wan jî înkar bikin û wan esenî jî bikin û welatê wan jî wan bisînin û em ê bêjin wela ji we ne lazim e cennet ji we lazim. Aha mesela ev ha. Te çi kir wela? Qedrî Zana. Te çi kir wela? Ji bo 3-4 rojê vê dünyayê dünya ebedî tu jinê xweşik dixwaze, tu gol û hewza dixwaze, tu qesr û qonaxa dixwaze, tu
çi tahmin xwazı hamur berdestey. Hatta da ayet ke dibêje neyta te hey ya. Mesela tu dibêje ah anha müzik heba me. Ew düşünce te tu yine wê fikri pat sofra muzak tên berte. Var dibêje vallahi öyle. Neyse ez varım sana hikaye. Dibe fermoya roya çava. Nebi Musa dibêje ev çend salê te tu mirî. Tu zanî çend salê te tu anjiyan bûye? Dibe wala roya çavê me. Ez nizanim çend sal derbas bûye. Lê dema ez anjiyan bûm ez mirim du heb kesê cilê wan spî nur di wêjê wan de nur. Te deqeyn wêjê wan dîtine banê qala wan dikir. Filan kes nur di wêjê midê. Tu bipirsî bê nur çi nizanim nur çi jî. Ama nur dibêje. Du hebê nur di wêjê wan de bû bi pêşî me hatin got were tê mer were got ez bi wan re meşiyam got ji min gotin ew qesra han heya got were got ew qesra a te ye û got em mer min qesrê temaşe dikir got min jinekê gelek bedew ji wê dihat got gotiye ev hirmakê tê jî ev hurme ne xurma ha di nava Kurdî de ji jinê re carcana em gotina hurme bikartînin de were hurme yani şikebaniya xwe re mêr karî ji hevjîna xwe re bêje hurme derra em herin de hurme wer neke hurme ew hurmeta jî aîdîteyê atey û got ew ji ber çavê min wenda bûn rohnya çavê min ew her du kes wenda bûn ez û jinekê man em ketin kêf û henek û laqirdiya bi şeref eyn wanî dibêjin kêf û henek û laqirdiya min destê xwe avêt gerdena wê mircanê wê ketin destê min mircan hûn zanin ev morîkin wan mezinin wek xirakan an jî wek wan xirankê cincîkeni çi wan wanê wek wan got ew wera ketin destê me ji kelecana ew mircanê wê jinekê qetiyan bela bûn min û wê didan hevdû me ew mircan dida hevdû û te bam kir û avar destê min jî dene falan ya azza ve cel îja banê di wê cemaatê de ev qal dikir de îja wer dema yekî wek min berî çel salî tu zarok be û her vê cemaatê û van gotina godarî bike îja tê nebibe dîndar tê bibe pêxember qala cehennemê û agirê cehennemê û zabenî û ew lêxistin û ew agir û qîr û mar û ejderha û te qal dikirin tu di cê xwe de dilêrizî ne mimkin be tu wî dînî nepejirîne ne mimkin e bine du tişta tîne xwelê tiştek te tirsîne mala te xera dike tu ji gelek însan ji mêranî dikevin ya bû wê tirsî û tişta te jî gela xweş cennet û melekin û hawzin û vîlan û nan û xwarin û tişkî îdeolojîk çêkirin ku însan nikare bê na jêre a em bu wê îdeolojiyê ketin xewê bîst û du heb dewletê Ereba çêbû Türk çêkirin İran çêkirin û wanî û Kurd jî Rebbem perîşan me xûna cennetê girt me got me yerin cennetê nizam babû kale me jî cennetê ne nel cennetê ne de ez bawer dikim ew nel cennetê ne li cehennemê ne heger cehennet û cehennemê herin ji ber ke mafê Kurdan neparêstin mafê Kurdan neparêstin heger îro em jî mafê Kurdan neparêzin em jî aqubeta babû kale me wêl me bibe hevano dost no biran no heger ez bê hemdî xwe we êşînim jî ez lêbûna xwe jî dixwazim bi doza welat bi gora Qadî Mihemed ez nev dijî baweriya we me ez nev dijî dînê we me bi tenê ez dibêjim ez bi qurbana we bim vî dînî vê baweriya xwe di ser netawa xwe negire bi tenê derdê min ew e heger yekî te pirsî nebê çok şükür ez Müslümanım bê çok şükür ez Kurdim ya got baweriya te çi bê baweriya ez Müslümanım ez Alewî me ez Yezîdî me ez Baptîstim ez Ermenî me ez bê jî wê çare tişkî dine nahinek ji min pirsin
Türkiye قطرو قلت از موزیسینم از هنرمندم از کردم اگر آده از بیشم از هنرمندم از موزیسینم هم برم به تیولان الحبونات در نصامتات برسم از دل هنریتات برسم از داخل والله وبلا بني والله وبلا صندوقهم belki bu تشت كتي سر زمان انسان لباوريا وهب از دل تجي دينك تو دينا مورس قال كزورة جارنا العربة خسارتين بحوال كي خورة أزدرم جامعة نج أزدرم جامعة نميت كم أزدرم وكاي كشفه وكاي أزور العربة خسارتين أزدرم كليسة ديرة هم باور بكنك دما تتكبد نوا ده بهن خوش تسر جامعة جد بزن ماريا شتاين ممكن ماريا شتاين أوجي نزانن هنكي سقط مقطين كو أنا ماريا وان الحربك أين أو كنتري مسلمان الجماجي هي دستيوي تونه وهر بخبر و ممافق ودعابك دستيوي يعني الدين مين بسكولوجيا الحربك نيسا از هر درجة قياستك از چون جامعه‌شی از چون کلیسه‌شی صورت منه yani muane öyle menaj میکردن hatta bir video kişi hatta der ki de klip kişi der et Müslüman abi perse yeki gavur bu kuş her cennet lem ne dedi yeki gavur goti gayri Müslüm goti Müslüman ki bu kuş her cennet ama de nava Müslüman avay bir gavuri öldür cennete git kardeşim. Neyse. Mesela خود تذكر دوباره از دژی باوریا تو کسیمه از خوازم veya به زانه کرن لی باوریا خود دسر نتواخر نگرن ام کردن سلام و رز و حرمت تخو پیش کشوت کم شما و میخوش مالا و حزار جاری آبا و به هاتنا و جزگر لگلک که خوشم بمینند خوشیده شما و بمیخوش مالا و حزار جاری آبا خود که یونانه